Hêvîdar, serlêdanê ji bo dersên bijarte yê Kurmancî û Zazakî berdewam in, prose heta 21 ê mehê jî berdewam bin, partiyên siyasî yê Kurdî, beşek ji partiyên Tirkî û pêkhateyên saziyên civakî, sendîkayên perwerdehiyê, Eğitim Sen, Eğitim Bir Sen jî û di derbarê dersan bijarte de daxuyanî didin. Van rojan li ser torên civakî li ser HDP'ê weke ku di derbarê dersên bijarte de û bêdeng mane û hin rexne tê kirinê. Ez ê van rexneyê ku li HDP'ê tê kirin di derbarên dersê bijarteyê Kurdî de ji Hevserokê Bajêrê Amedê û Birêz Zeyad Ceylan bipirsim, ew ê jî me bibersivîne. Merheba ez binî. Merheba, spas. Em hema ji wî de dest pê bikin. HDP di derbarê dersên bijarte de weke partiyekî ku bêdeng dimîne. Rast e ez binî tu helwesta we û nêrîna we li van dersê bijarte çi ne, tê çi bêjî? Elbette kî rexne hêz didin me, dost rexne dikin, hezkirox rexne dikin, di wê hêlê de problem tune. Lê di mijara ziman de, di mijara lêxwedîderketina zimanê kurdî de, bilindkirina hişmendiya wî de em gor bîr û baweriya me HDP çi ji destê wî tê dike. HDP çi dike? HDP pêvajoyên borî bi awayekî rexneyî û xwerexneyî lê dinêre. Bêtir em dikarin çawa li zimanê xwe, li çanda xwe, dîroka xwe xwedî derdikevin, dike rojeva xwe, di komîsyonê xwe de dike rojev, di nava xwe de dike rojev û viya di nava xwe de jî pêş xistiye. Niha komîsyona me ya şopandina nexşerêya zimanê kurdî heye, komîsyona me ya çand û ziman heye. Di her du komîsyonan de jî mijara ziman mijara sereke ye. Dîsa têkilayiya me pir bi awayekî xurt bi tor û çanda zimanê kurdî re jî Heye em di nava dan û standinê de ne, di nava hewldanê de ne. Car carna ew pêşniyarê xwe ji me re tînin, em pêk tînin. Car carna em pêşniyarê xwe ji wan re dibin, em wan tiştê ku dixwazin bikin bi hev re dikin an jî bi hev didin kirinê. Wekî din em di nav platforma zimanê kurdî de cî digirin, ne neh pêkhateyên Kurdî an jî siyasetên Kurdî heman wextê de di wê de mijara ziman ji xwe mijara sereke ye. Em çi dikin? Du lingê wî heye. Yek em dixwazin hişmendiyekî xurt di nava civaka Kurdî de biafirînin da ku em bi hev re li zimanê xwe xwedî derkevin, bikin zimanê axaftinê, zimanê xwendinê, zimanê nivîsê. Xala duyemîn jî wek platform jî, wek tor jî, wek hezkiroxên wek Kurd û wek hezkiroxên ziman jî Çewisandinekî xurt li ser sîstemê, li ser dewletê çêbikin da ku zimanê kurdî wek zimanê fermî qebûl bike, zimanê kurdî wek zimanê perwerdehiyê qebûl bike. Di vî proseya ku ji sê mehê dest pê kiriye ji bo dersên bijarte kurmancî û zazekî ne wek pêkhateyekî torên ziman, weke partî mesela li rêxistinên wayê bajarên em bêjin Stenbolê metropolên mezin yan jî li Amedê taybet ji bo bangewaziyekî we tu daxuyaniyekî û yan jî çalakiyekî encam da? Li ser navê navenda me ya giştî jî di çapemeniyê de daxuyanî hatiye dayîn û cî girtiye. Ji bo lêxwedîdarketina dersên hilbijartî jî daxuyanî hatiye dayîn û niha kampanya me wê vî hefta pêşiya me jî berdewam bike. Duhê jî di ser tora civakî de, medyaya civakî de xebata me ya ku em viya bikin rojev û lê xwedî derket derbikevin Ketibû rojeva me û di çapemeniyê de jî cî girtibû. Di vî heşt rojên pêşiya me de car din ji bo ku em mijarê zindî bigirin, di rojevê de bigirin û bigihîjînin tevekî gelê xwe yê ku li bajar an navçe an li gunda dijî da ku zarokê xwe ji bo destên hilbijartî ê kurdî heftê de du saet e. Kêm e, qels e, zeîf e lê muhîm e. Muhîm e. Tam min ê wî bipirse, yanî weke takekes hûn bi xwe jî mamoste ne, nêrîna we ya li dersa hilbijartî çi ne? Yanî li gor we têr dikin yan pêşniyar û daxwazek we yê din heye ji bo fêrbûna zimanê kurdî? Em mijara sereke de viya dibêjin. Kurdî Divê gere bibe zimanê perwerdehiyê, kurdî li Kurdistan û Tirkiyê bibe zimanê resmî. Xala dawî, taleba herî sereke viya ye, kurd ew ê her daîm vî taleba xwe jî bînin ziman û têkoşîna wî jî bidin, tenê bi talebê de neyîlin. Ji bo heftê de du saeta dersên hilbijartî jî em dibin têrî nake. Ne bes e, lê em dibêjin muhîm e em niha zarokê xwe bişeynin bira em ji vî du saetê îstîfade bikin, bi zexta, bi zorê, bi têkoşînê. têkoşînê em ê karibin vî du saetê hilbijartî bikin du saetê mecbûrî. Piştî wî lê zêde bikin. Viya bi têkoşîna me ve girêdayî ye. Viya bi lêxwedîderketina me ve girêdayî ye. Lê niha em ji gelê xwe, însanê xwe, mirovê xwe bi taybetî jî ji zarokên hêja daxwaz dikin ku serî li midûriyetên sazî û dezgehên perwerdeyî bidin da ku di dersên hilbijartî de cî bigirin. Tu lêkolînek ku heye ji bo sala par û bêtir pêrar nayê zanîn ku mesela li bajarek wek Amedê çend zarokan çend malbata weke dersa bijartê kurdî ji xwe re hilbijartine. Hûn vî babetê jî dişopînin yanî pêwendiyê we bi gunda re û mamosteyan re bi malbatan re hene. Tu reqemek amarek ber destê we heye ez bibînim. Te jî hanî ziman ez bi xwe jî bi sala di sazî û dezgehên Mamostetî de xebitîm. Ji ber wî rewşa me jî ez dişopînim. Yanî çi tê kirin salên borî? Bi rastî hiqûqen dersên hilbijartî hatine diyarkirin, hatiye qebûlkirin heye lê jî serî li midûriyetên perwerdehiyê tê dayîn berê zaroka didin cîkî dinê, dersên dinê, mijarên dinê. An jî mamoste tine hincet nîşan didin ku mamoste tine. An jî tu mêze dikî hincet nîşan didin ku hêjmar têr nake. Halbukî ya durist ew e ku di her sazî û dezgehên perwerdehiyê de pol bi pol, zarok bi zarok ev agahdarî were kirin, rê were nîşandan, rêya wan were vekirin ku ji bo ku teşwîqkirin çêbibe. Bêtirê teşwîqkirinê astengkirin heye. Dixwazin bêjin hiqûqen heye Lê di fîîliyatê de jî berê zaroka ji bo ku didin cîkî pir zeîf ma, win jî baş dizanin sazî û dezgehên dewletê salê carkî an jî salê du cara mamosteyên kêm temam dikin. Çiqas mamoste ji vî beşê re hatine veqetandin? Yek, di du, sê. Yanî wekî ku Giştî ana 79 mamosteyê zimanê kurdî. Wekî ku salê ewqas tê veqetandin. Bi giştî anha li tevahiya mamosteyên girêdayî wezaretê 79 mamosteyên Kurdî hene bi giştî. Li Amedê hin dibistan hene yek ser tena serê xwe 150 mamosteyê wî hene. Ji ber wî yekê dema ku tê muqayesekirin wekî tinazê tê dîtin, wekî pêlîstinê tê dîtin. Em jî osan dibînin, em viya neduristî dibînin, bêhiqûqî dibînin. Lê em ê li xwe xwedî derkevin, em ê li zimanê xwe xwedî derkevin, sazî û dezgehên dewletê mecbûr bimînin jî ew ê rêz nîşanê me bidin. Zor zor spas Seyed Ceylan Hevserokê Bajarê Amedê yê HDP'ê di derbarê ew rexneyê ku li HDP'ê dihatin kirin û behsa kar û xebatê xwe kirin ev heşt rojên mayî yê ku heta 21 mehê jî dibê em jî ji nêz ve dişopînin ku malbat û zarokên Kurd weke dersa bijarte ji bo polê pênc, şeş, heft û heştan dersa Kurdî hilbijêrin. Hêvîdar tiştekî dawî girîng ku birêz Seyed Ceylan balê kişande ser Serlêdan li hin dibistanan tê kirin, dibêjin rêvebiriyên dibistana form nadin. Malbatan derbarê wî de hin sendîkaya Eğitim Bir Senê, hin sendîkaya Eğitim Senê, hin jî beşek ji baroyên bajarên Kurda û hişyarî û palpiştiya xwe ji bo malbatan ragihandin, gotin heke ku giliyekî wisa ji bo me bê tomarkirin, em ê ji nêz ve di hêla hiqûqî de bişopînin. Weke agahiyek dawî proseya bijartina dersên Kurdî yê di 21 meha çile wate ev meha ku em tê de bi dawî bibe.